Mamoste Nûridîn ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Careke din tu bi xêr hatî birêz Nûridîn. Tu wekû rojnamevanekî Kurd ev bûyerên ku duh çêbûne pkk baregeha weşana Radyo Rêbaz her wiha çendîn dezgehên din li Çiyayê Bêxê li Zaxo kir armanc. Tu çawa şirove dikî, çawa dinirxînî, çima di vê demê de hat? Yanî nirxandina we jê re çi ye? Destpêkê spasiya we dikim, silav û rêz bo mêvanê we, ji bo temaşevana, guhdara û cemawerê we teva. Ji bo pirsa te, Xwedê tiştekî heram li cem PKK'ê tune yî. Ew miletê Kurd û çi berjewendiyê xizmeta miletê Kurd de hebin meselen dezgehên rewşenbîrî bin, ê ragihandinê bin, ê meselen aborî bin, ê dîplomasî bin, li Herêma Kurdistanê bin ya li Rojavayê Kurdistanê bin, geh wan şewitînin baregehên partiya, alavên meselen tiştên aliyê din ê berî niha li hinek dezgehê din jî çêbûbûn ser bi hinek aliyê din vê partiyê nav kir mamoste Mesela Rûdaw 24 ew jî dihatin girtin dikevin ber êrîşa din. Ev ne tiştekî ne û timî ev kar hebe ji ber ewana ti dengî ji xeyrî dengê xwe qebûl nakin nikarin û ev dengê qabilî wan çi qêsî kêm bi çi qêsî dûr bijî ew dixwe digîrênê dixwazin wî dengî li derewê bixîn û 100,000 hecetê wan hene aneka wê bînin ji ter bisewitînin têxin nav hevalê xwe di mişkile di vir de ji xwe wê têxin nav hevalê xwe de wê biberrînin wê bêjin ev tiştê me kirî eyn dikeve xizmeta Kurdistanê de. Mekîna wan ê elam. Ji bo dixwaze ev dengê din tune bi. Em bêjin va tu vir êrîş kirî bê namê êrîş kirî karona tarîkê pê vekin bê wela ve qaîdak tirkî bû a eskerî. Wilo wê bikin wê xelkê wan jî yeqîn bikin mişkê. Ji bo jî gava ev deng hebe ark yan qenatê din bên rastiyek bikeşifîn metirsîk mezin ji wan re. Çima di vê demê de? Ji ber ana ezmak mezin çêbû li Kurdistana Sûrî. Cardî mesela Tirkî dibêjin ez êrîş bikim. Mesela hêdî hêdî Rûsya ketî sîraekê vedikişe dixwaze tiştek din wê derê mesele çêbibe. Mumkin e rojek ji rojan proseyek Tirkî çêbi serbazî di wir de. Xelk ji nêza dimirin. Ez ma xîzaî heyî, ez ma niftê û gazê hêdî hêdî çêdibin. Kahrebe ana hêdî hêdî tune yî, hîn nebûyî havîn. Ana bûyî hesret, av û kahrebe ana li cem xelkê hesret e. Aniha bîska berî ki ez bêm hinek postê xelkê sivîl xwendin evê gi dûrî siyasetê. Gişa got nema xema me yî, agir bi ku dikeve nema xema me yî. Xema me bûye em gepa nan peyda bikin. Niha muşkîla ez ma nan îca dixwaze tesdîr ez me çêk. Ji xêrî vê mes ji vê ermancê ermancek din jî heye. Textiye ser mecazirê gi çê dibin. Mecazir çi ne? Revandina zarokê biçûk ê qasir. Keşkek do revandin berî êspokê ji nizam bên hat wî derê emrê 14 salî. Ji xêrî wê îja ev heye gi eşkere ne em pê zanin. Herûb ilel emame, tesdîra ezmeyê û textiya ser cera emê wan, hezar ermancê wan hene ê veşartî ê di bin tawlê ê ser tawlê. Û li vir jî nasekine. Wana hedefê wan tiştê meztir in. Ji xala rayên am li Kurdî wê xelkê pê mijûl bike, kes nema tê wî ber mesûliyayî disekinîn. Ka weriya bû ev êrîşê ana Tirkî çê dikin sebeb çi? Tu çima tu nagî helekê diplomasî bi Tirkiyê re? Tu çima vê ez mehanê tu qut nakin? Wê her bi Tirkiyê re bibe hevalê CHP. Naxwazin mijarê biguherin. Ez dixwazim ez tiştke bi siyaqê wê de. Tehalufatê wî bi dijminê Kurda re yî û edaweta wî bi êg quwa hebkî nêzîkî Kurda bi. Yanî opozisyona Sûrî gav alî Kurda davêt çû bû dijminê wê. Erdogan gav alî Kurda davêt çû bû dijminê wî. Çû tehaluf beramberî wê bi kêr kir? Li Sûrî çû hevalê nîzamê û li Tirkî çû bû hevalê CHP. CHP kî gelî hevala? CHP hezba Kemalîst e êgi Şêx Seîdê me şeniqandin, êgi Îtîfaqiya Sîver herifand û Îtîfaqiya Lûzan anî şûnayê got ne Kurdistan heye û ne tiştek û ne Kurd hene û Tirkê çiyan e. Yanî li kwî derê dijminekî Kurda heye PKK dibi xulamî. Yanî tu tu dibêjî niha PKK di rewşeke asteng de dijî loma van kiryaran encam dide. Îja astengiya wê ne ji wê re ye. Ew dixwaze xwe bisewiqîne, dixwazin cumhurê xwe dayî dû Razî bike. Ana wana simeta wan ji wan re muhim. Mamoste îşare kirin û yaxê ve tadîl simeta wan dike. Ev tiştê ku hûn dikin hûn zererê erê heya hûn zererkê digînin alavek ragihandinê hûn kesekî di dua digirin dawî hûn ê wan berdin dawî ev tiştê ku we xera kirî jî bê selihandin bes simeta we têk dide. Ma hel simeta PKK ji PKK re muhim e? Na ne muhim e. Ana wê her cem cumhurê xwe cumhurê wan jî giştik ne çixara PKK bi serê wan danagire. Heya sibê em kirasê xwe biqetîn bêya bo va îşar û va mişar. Yaxî aneka ka vê dezgehê çi kirî ji te? Tu çima ji gotina min ditirsi? Va ê te sîlah bi te re êm qelem min re yî. Kengî min tehdîd ser jiyana te kirî? Ez bi gotina xwe dibêjim. Çima hûn karin fikir. Yanî pirs di vir de ew e mamoste Nûridîn. Yanî çima dijayetiya her em bêjin alavek kesayetî ne li hevnerîn bi wan re dijayetiya wan dikin. Çima dikin armanc? Yani PKK ser derewekê ava bûyî. Tu wê derewê biherifîn kes dorê namîne. Îja aneka ew hevalê xwe qormîş kirine. Museqefînê wan cerîme di vir de ana museqefînê wan hen xirîce camian muhendisin dektorin. Reş reş pêş wan dikir dibê ev reş e dibê na spî. Madem PKK jê re gotî. Musîbet li vir de ye gelî heval. Ew gotina rastiyê nikare qebûl bike. Baş e tu çima silûkê te, kiryarên te, fi'lî û tu hemû tiştî efkarê xwe û fi'lê xwe te eşkere dibêjî xelk karin çi bikin wê bikin. Ev aliyên ku Herêma Kurdistanê dijatiya Herêma Kurdistanê dikin çi ji Herêma Kurdistanê dixwazin gelo? Xwedê niha mamoste jî işare kir. Mesela Herêma Kurdistanê û teyarê qewmî ê Kurdî li kû derê hebe PKK bi vê rolê radibe, tu nar lê dixe. Bes propaganda ki dike musîbat mezin gelî hevala. Hayê me jê tune yî. Ev propaganda ki dike dewletê tu lê nar nefsa armanca van dewletayî. Yanî mesela Herêma Kurdistanê û istihdafkirina wê. Ala Kurdistanê û navê Kurdistanê û pêşmergê Kurdistanê çima li cem PYD heram e? Çima li cem PKK heram e? PKK kar raş alê hemû dinyayê û ji xêrî wê ji xwe 50 al jî çêkirî PKK û PYD û ev nava nagiştin. Yek ala Kurdistanê tu çima nabîn wek ala Cumhuriyê ji xwe re? Tamam anaka ev ezabana giştik ala Kurdistanê dibînin ala Kurdistanê am ji me giştika rê û navê Kurdistanê dibînin navê ji me giştika rê û pêşmergê Kurdistanê navê me giştika ê na tenê dibê na ev navê pêşmerge ê başûrê Kurdistanê tenê al a başûrê Kurdistanê tenê navê Kurdistanê ê başûrê Kurdistanê yani wana dibîne dibê çi dibê vana dewleta qewmî ne ev rumûzê unsurî ne ê me em umma qewmî dixwazin em umma demokratî dixwazin Şiara kê wek İslam dewleta Ebbasî û Umewî lo ino xelas em giş misilman in. Tu çima tu dibêz Kurd im? Çê nabe tu bêz Kurd im. Baş e. Tu çima xwe dike Ereb? Êdin Faris xwe kirî Şia û netewek dewletek ji xwe çêkir. Êdin ji xwe xwe kir mezhebekî Henbelî, yekî xwe kir Şafiî. Ji bo herêk dewleta yî hebe. Bes gîha cem min, ala min û navê min û dewleta min Ereba dewla Ebbasî û Umewî şerê min kir. Memlûkî û Fatimî şerê min kir. Belkî heya hedekê Osmanî ne wek wan bû ji ber parastina îmaratê me kirin. Di raya min de nêzîktirîn xunaxa tarîxê de belkî bêtir Osmaniya xisûsiya Kurda îhtîram girtî. Jê pê ve ev dewletê niha hazir yanî ja bigê wer hala Be'es li Sûrî û li Iraqê û li Îranê û hukmê eskerî li Tirkî ew jî navê Kurdistanê qebûl nakin. Ew jî navê pêşmerge qebûl nakin. Ew jî ala Kurdistanê qebûl nakin. Ê mana wê wek wan e. Wextê gava cerîmak çêdibe ez ka kî mustefîd e. Kî mustefîd ji vê cerîmê? Akî destî wî di vê cerîmê de heye. Kî mustefîd ji nehiştina navê Kurdistanê û ala Kurdistanê û herêma Kurdistanê? Îran e. Heşda Şehbî ye. Beşar Esed e. CHP ye. CHP agir nefsa wextê serdana Kak Mesûd ji bo Amedê ji bo prosa aştiyê bi rê ve bibe. CHP di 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 sehîfa Cumhuriyet de a berdevka wanî fermî zanî çi gotibû? Dibêje Erdogan û Layê Berzanî dixwazin Tirkî dabeş bikin welatekî ji Kurdar çêkin. HDP rehişt xwe û proseya aştiyê sekinand, çû ji bedêla CHP madem tu wilo dibêje û Erdogan dixwaze welatekî Kurda çêke, xwe hafîz ji qewla hevalê me yên birayê me yê Hewlêrî ya ve ino ez nema bi te dişuxulim, ez ê herim bi Erdogan re bişuxulim, yekî dixwaze welatekî ji min re çêke. Ma ne te ev xwîna van qîz û xortan ji bo welatekî. Tu çima îcar tu çûbû dijminê AKP û tu çûbû hevalê CHP, mana wê fe'len tu didê dewleta Kurda yî. Ev ne bi gotina me, bi silûkê wan, bi karê wan. Li gorî axaftina te rewş wiha nasekine wê Berev gurbûnê ve biçe, teseîdê ve biçe. Nasekine çima her ew dixwaze me û Tirka bike dijminê hev gelî hevala. Ana ez fêm nakim çima em li Sûrî dijminê opozisyonê ne û em hevalê Beşar Esed in, PKK wilo kirî lo. Çima îja li Tirkî em madem tu hevalê hikûmeta yî, çima tu li Tirkî ne hevalê hikûmeta AKP yî. Me'l ilm baştirîn welatê navçeyê ê gi maf dayî Kurda û ew hêza herî xurtir di navçeyê de, Xwedê Tirkî ji Îranê jî xurtir û ji Siûdiyeyê jî xurtir û ji Misir jî xurtir e û ji gelek welatê navçeyê xurtir in û hîn ser desthilatê Erdogan goya bo navê Kurdistanê mesmûh e. Partiyê Kurdistanî birexisînin. Ala Kurdistanê di metarê Ataturk de û Sabîha û Tûnzamçi de li Stenbolê hildar pêşiya serokê herêmê. Wê çaxê ne Îranê, heya niha jî Îranê elema Kurdistanê hilnade gi serokê herêmê herin û ne Bexdad hildide û ji xwe Şam hilnade bes ewî tenê hilda. Baş e, ma ne tu dibêjî siyasetê dikim lo, tu dibêjî ez bûm muhalîfê CHPê ji ber ez Erdogan bixim CHP bibe hikûmet îca yê heqê min bide min. Ê ma ne va me jî li Sûriyê wilo kir. Me jî me got me bibin hevalê opozisyonê, opozisyonê îtîraf bi heqê min kiriyê, bi milet û erd kiriyê, heger federalî ne federalî ev tiştin din in em ê di nav re safî bikin. Me jî me got me wilo bikin. De çima tu niha neketê? Ya na şerê nîzam elewî ye. Elewiyê ge îdara PKK dikin ew zilamê Îranê ne. Wek sîra elewî sinî alê. Deqakê ez vêya ji birayê xwe rû bikim. Em tu bivê nevê xezben enê me di mihwerê sinna de ne. Ê ge bixwaz me têxin mihwerê şîa dû me berra sunna dû dijminatiyê nav min û erebê di reqa û ê dêrêxê û jal pişt min jî Tirkî giş sunna ne û ê yani tu çima tu dixe nav agir di Kurda. Mesleha me dajon ber bi Îranê ve. Karê hertimî meaşê xwe ji Heşda Şebî distîne. Eleqatê bi Îranê xweşboş in bi nîzam re eşkere ne û li CHP'ê jî giş qiyadatê wê Elewî ne û ez nas dikim û tu jî nas dikî. Hevalê PKK timî ev mihwer e. Dijminê PKK kîjan e? Ew ê rojkê silav kê li Kurda dike. Muarada Sûrî hepkî bi alî me dihat, pkk em zan bê çi kir serê wan di Nibul û Zahra di û di Reqa di û di Dêrê di û ana giş bi çavê sor li Kurdan nerin. Çima? Ji ber bi eynika neynika pkk li me nerin. Fikra wan dike Kurd giş pkk ne. Hê îca dibê çima wela ketine Efrînê di me cazira dikin. Ma ne te jî te jî ew ji hev xistin. Te jî têra xwe te kir xist êrîşî me kirin te te hêj em wan bibin dijminî hev. Beramberî wê li Tirkî Te çû Erdogan proseyek aştiyê dest pê kir, te çû çû CHP'ê neqand. Aqil û lojîk çi dibêjin? Lojîk dibêje baba ev desthilati mu'terefi şer'iyên ew hatiye opozisyona te dike şirîkê hikûmetê. Dibêje wer bi min re têkev parleman, wer bi min re têkev hikûmetê. Tu çima çû îja dev ji hikûmetê berda û tu çû bû hevalê CHP'ê. Ka CHP çî xwe dayî me? Me'l ilm me karîbû îstîfadak mezin ji cîrantiya Tirkî bikira ji ber gine 900 kîlometre sînor hene. Roja ku DAIŞ ket Kobanê de, Daxî Kobanê ber niga çû. Rabû goya bû Kak Mesûd got ez dixwazim pêşmerga derbas kim. Nikare cewan here û nikare berren jî here muhasere. Diriya Tirkiye diriya NATO derbas bû. Ser vê ne ava bik û cîrantiyê ava bik bi Tirkiyê re. Mesela Efrînê jî nediçû ji dest me û bi tiştekî din jî çênedibû sulh û aştî xeyr xeyrul ehkam yanî em ê ji xwe li hevdu bihatana û me ev dijminatî bidiqlipan. Ev tişt giş nekir, îja îro rom ketine dijminatiyê bi Tirkiyê û bi Sunna re û van îja wextê gava dezgehek tê vê vî şeklî qebûl nake ji siyasetê û reftarê rexne dike bes bi gotinê ê tîş bi eskerî tê beramberî disekine. Ê me bi gotinê bi kar tîne ew bi tivingê tê beramberî wan û bi mûşeka bi word wan dike. Çareserî çi ye? Senaryo wê çi bin? Xwedê ez naxwazim pêşbîniyê bikim bi umur e bes yanî mişkîla me çî PKK bûyî dijminê ew hêzên di navçeyê dibin dostê me ew PKK dibi dijminê wî û dibi xizmetkarê dijminê me. Li vir divê em çi bikin? Ev hêza ki divê em Kurdistanî dibînin. Keko ne timî tiving dişuxile. Dikare muqawemak medenî bike. Muqawemak wek a Gandî te berî wê na xwepêşandanê aştiyane dijî rejîmê dikir. 10 insan, 100 insan, 1000 insan bê girtin, bê nîşkencnekirin em karibin raya din a şer'a Kurdî bînin ser meydanê, em resaîla bişînin ji cîranê me re, ji Tirkî re, ji Îranê re, ji Îsraîl re, ji hemû dinyayê re em tehdîda ne Tirkî dikin, ne Îsraîl dikin, ne a Îranê dikin. Em dixwazin bi aştiyane nanê zarokê xwe peyda bikin, vî agirî dûrî miletê xwe. Ev ji kê tê xwestin? Ji enekesê. Mixabinî ji ana enekesê xwe wek mêvan dibîne. Ji xwe xwe kirî wek muraqib ew jî tê wek mirûdinê û tehlîla dike. Çê nabe tu van tişta bike. Ez rojnamevan im ez karim wilo bikim. Bes ê te kar ji te tê xwestin. Di vir de em dixwazin bes mudaxelakê ser mesela nerîna pkk û karê ki pkk dike û karê ki meclis dike. Pkk jêr helal hemû karî bike. Çi karê qedexe û heram bi dijminatî bi hevaltiya dijmina bi dijminatiya dosta bi dike û bilmuqabil jî propaganda reş dike reş spî dike û spî reş dike. Enekesê ştexalî jî jêr heram e. Ê me ştexalî ji me re heram e, ê wan hemû kar ji wan heram helal e. Ji ber vê yekê enekesê divê ji vê qewqe'ê derkeve. Muqawema medenî heye. Xwepêşandana tê bike. Ev ê ku çûne hûn derketin ji derve berî ku xelk birevin penaber bibin li Ewropa qiyadatê enekesê mebesta min û îqameyê Ewropî bistînin. Sê ribê qiyadatê enekesê çûne îqameyê Ewropî çêkirine. Hûn berî xelkê çûne reviyane we çûne li cû qedimandiyê. Yanî hûn çilo qiyada xelkê dikin û hûn ji derve ne. Qiyade zan li hundir. Tu ji kuştinê ditirse, tu ji girtinê ditirse, tu ji îşkenceyê ditirse, tu ne qiyadî, kerem bike mala xwe rûn. Ema ê ku dixwaze xwediyê qediyê û xwediyê miletê, ê ku xwe dike ser miyan, xizmeta xelkê dike. Tu bav be divê tu himeta mala xwe û zarokê xwe ji diza bike. Ne dizek hat, wela diz museleh bû tu bireve û zarok û pîrek di hundir dimimînin. Ev ana îro ro sînaryo hel çareserî te ji min got çi ye? Ev hel. Ema sînaryo bi ku didere? Ev tesîda ku îro PYD dike her dê zor bê, wê bê vî dengî bisekîn, wê qumbelakê li vir biteqîne, wê yekî li vir bigire, wê meqerkî li vir bişewitîne. Dawiya dawiyê wê tesdîra ezmê dike wek niha me got û nerî û raya giştî îşxal dike, mijûl dike bi van siraetê ji derve û hecetê wê bi tebrîrê wê jî xelas nabe.